barolar ve tabip odaları başta olmak üzere li Tirkiye ve carê jî ji ber şêwaza hilbijartinên jûrên pîşesaziyê desthilat û opozîsyon hatin pêşberî hev. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di daxuyaniyekê xwe de daxwaz kir ku qaydeyên hilbijartina jûrên pîşesaziyê bêne guherandin. Ji bo pêkanîna vê yekê xebatên ji aliyê AK Partî ve hatine destpêkirin li Parlamentoya Tirkiye bû sedema karvedanan. Parlamenterên opozîsyonê amaje kirin ji ber ku ev jûrên ku di heman demê de di xizmeta gel de ne, kêmasî û şaştiyên desthilatê bawayekî zelal radixin berçavan desthilat vê yekê dike. Parlamenterê Batmanê yê HDP Mehmet Rüştü Tiryakî jî di vê derbarê de axaft û got bi van biryaran tekanê armanca desthilatê ew e ku opozisyonê yekcar bêdeng bike. Bir ülkede demokrasiden söz edebilmek için o ülkede بۆ ku li welateke mirov behsa demokrasiyê bike, divê herî pêşî opozîsyonek hebin. Pîvanên standardên demokrasiya welatekî bi hejmara rêxistinên demokratîkên vî welatê ve girêdayî ye. Lêbelê bi wan guherînên ku têne xwastin, rêgez û qaydeyên demokratîk dê ji holê rabin û bi her awayê pergaleke antîdemokratîk dê bê ava kirin. Di demokrasiyê de ne pêkane ku ew yek bê qebûl kirin. Cîgirê serokatiya Grupa İYİ Partî Lütfü Türkkan jî li ser vê mijarê axaft û got dibe ku desthilat ji fikr û nêrînên jûreyan nerazî be û ne li gel wan be. Lê ev nayê wê wateyê ku ew dikare tevlî rêveberiya van jûran bibe. Her wiha Türkkan di berdewama axaftina xwe de diyar kir, desthilata AKP bi vê helwesta xwe bêtehemmûliya xwe ya li hember nêrînên cuda jî bi awayekî aşkere raxistiye berçavan. 18 yıllık iktidarı boyunca baroların ve meslek odalarının seçimiyle ilgili Desthilatê di mawaya 18 salên rêveberiya xwe de derbarê hilbijartinên baroyan û ya jûrên pîşesaziyan de tu guherîn nefikirî bû û tu gav jî navêt bû. Heger îrov daxwaz vî awayî hatbe rojevê, tenê yek şîroveya vê yekê heye. Ev jî tê wateya ku desthilatê dî nikare erka xwe ya rêveberiyê pêk bîne. Her wiha ji bo ku vî welatê li gor dilê xwe bi rêve bibin jî ji tu rêv rêbazên antîdemokratîk jî xwe venadin. Her wiha piştîvan nîqaş û gengeşiyan diyar bû ku amadekariya guherandina hilbijartinên jûrên pîşesaziyan bi daxwaz û dîrektîfa Serokkomar Erdoğan ji aliyê AKP ve hatiye destpêkirin. û tê pêşbînîkirin pêşniyara vê qanûnê jî meha hezîranê bi vebûna parlamentoyê re bêkarîger kirin. Bulunan herkesin maske takılmasının